Zêdetir ji sê heyvane hilbijartinê Parlemanê Iraqê bi dûmahîk hatîn û Desteya Serokatiya Parlemanî hatiye hilbijartin. Di qonaxa niha de Iraq mijîlî danana Serokkomarî ye û heval Doktor Berhem Ehmed Salih kandîdê êkaneyê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê ye û Êketiya Rojde li ser berbijarkirina heval Doktor Berhem Salihî bo wî postî yê Serokkomariyê û çavdêrên siyasî ku kesayetiya heval Doktor Berhem Ehmed Salihî hejî vî postî dibînin. Doktor Berhem yek ji wan mirova ye ku ev ev di vê di vê şendê re boriye û xwînkarê Mam Celal Talabanî Xwedê jê razî bîtin. Em bêjin keş wî hejîtir nîne. Zêdebarî vê şendê ku eger layenekî diyê siyasî jî vêtin ku xwe li hevrikiya Yekîtiya Nîştimanî Kurdistanê bo vî postî mixabin xwezî Kurd nebane ve dîsa careka dî Kurda ev çenda kiriye ve bes ez bawer im dîsa dê Doktor Berhem bîde Serokê Komarê Iraqê û. Salê borî de ku Doktor Berhemî ev poste wergirtiye û şiyaye bi rengekê yê serkeftî vî postî tijî biketin an vê desthilatê bigêrînîtin û heta desthilat di berjewendiya Kurda jî de bi kar înandiye ku gelek hewlên mezin dayne bo xirvekirina û komkirina ya endam parleman an nûnerê Kurda di encûmenê nûneran de û gelek biryarên baş dibît di parlemanî de ku Kurdan dakokiya li ser kirî û egerê vê dakokiya henê an peydabûna vê rêkeftina henê vê xirvebûna henê ew Doktor Berhem bûye. Çavdêrekê siyasî jî dibêjît, kesayetî û karîzmaya heval Doktor Berhem Ehmed Salih li ser astê nîvdewletî û navxweyîya Iraqê jî ya pesend e û kesayetiyeke dişê derheqê vî postî derkevît. Kesekî wekî cenabê Doktor Berhemî ku cihê rêzemendiya welatên hevpeyman û her welatê dirawsê jî Eve gelek giring e û her wekû însanekî kurd jî eve gelekî giring e bo me şêt bo di ayînde de çawa ku berîngî borandî berjewendiyê Herêma Kurdistanê, kêşên Herêma Kurdistanê bêt kontrolkirinê serdestî wî. Layên diyên siyasî şehdekiyê bo din ku însanekî gelek zîrek biye û çar salê di borî de şiyaye gelek nîzîkiyê peyda kir di navbeyna kêşên Herêma Kurdistanê de û gel Bexda. Dihête zanîn ku beriya nûke û li dîv rêkeftina layenên siyasî yên Iraqê postê Serokkomariyê behra Kurdan e û ji Kurdan jî behra Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ye. Lewran çavdêrên siyasî wî postî bi derheqê Yeketiya Niştîmanî dizanin. Ji Dihukê bo Badînan, Hatê Samê.